مجارا دادگه و دادگهکردنê li Rojavayê Kurdistanê yek ji mijarên aloz e ku pêwîstiya wê bi çareserkirin û yekalîkirinê heye. Lê bi sedema hebûna du corên dadgehan ew yek zehmet dibe. Weke mînak li her du bajarên sereke Ango Qamişlo û Hesekê dadgeha hikûmeta Sûriyê heye, li kêleka wê jî dadgeha gel a sir bi rêveberiya Xweser heye. Ev dadgehê gel hatin vekirin li kêleka mehakimê rejîmê yek û heta niha mewcûdin. Ji bo çi hatin vekirin ji ber ku yanî pirsgirêk li vê derê li dadgehê gel wek birengekî edaleteka civakî têde tê pêkanîn zihniyeteka ku ev xweseriya demokratîk ser hatiye avakirin wekî cudahiya wê û vê zihniyeta ku mehakimê dewletê ser hatine avakirin heye ji bo wê yekê ev dadgehê gel wek dagirtina velatiyek qanûnî ji bonî piştî vekşandina rejîmê ew derxistina rejîmê herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî ji bo wê yekê ev dadgeh hatine vekirin. Di gelek dozan de dibe ku biryarên dadgeha hikûmetê dijraberî biryarên dadgeha gel bin yan jî bi berava jî wan biryaran bin. Weke mînak di dozên kirîn û firotina zevî û xanûberan de û tomarkirina hevjîniyê û hevberdanê. زحمتي هنا راستي يكجي سيستمك نوا لسر اساسك نو تيبي كان يعني حتى بيجن محامي بيجي هيجي لسر وي ذهنيتا دماغو المحكمه ريجيمي كار دكرن هي سر وي ذهنيتي يعني بآلية على سركرنا برسغريكا برنجكي قانوني بحت لي تين راندن راسي افجي كي هنا كي ماسيه خي كاري عدالتي دا يا ديجي قالك ي قضات هنا يعني او خبراوای قانونی نینه. Li gorî zanyariyan dadwer û parêzerên pispor li dadgehên rêveberiya Xweser kêm in. Lê li gorî parêzera ji dadgeha gel a rêveberiya Xweser ew dadgeh dixwaze di vî warî de hinek gavên erênî yê bi sûd bavêje. جزایی جهری گران جنایات گران کشتن به رواندن به بریندار کردن به دعوا پرا به دعوا عقارات به دعوا يعني چه دعوا به دعوا شرعی بن حموتين پیش دادگه گل جبر انها محکمه رژیم تنی مایا مساله عقارنا تثبيت بيعا يعني مساله نفوسنا مثلا زواجها تثبيت ولاده. Sala 2014 rêveberiya Xweser dadgehên xwe bi navê dadgehên gel damizrandin da ku nakokî doz û giliyên xelkê çareser bikin lê piştî 6 salan ji kar li wan dadgehan weka ku kesên pispor dibêjin ne li gorî pêwîst dibe ku hêj hewl têne dan ev beş pêşketin û nûbûnê bibîne. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.